Bîner û temaşevanên bernameya Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bernameya Civat taybet e bi avakirina navçeya aram li roj li Rojavayê Kurdistanê. Em mijar wergir her yek ji Mamoste Mihsin Tahir endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û herwiha Mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Li gel mamoste Hewa Sagîd endamê Desteya Danûstandkara Sûriyê were gotûbêjkirin. Mamoste Mihsin Zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Mijara avakirina navçeya Aram li Rojavayê Kurdistanê ku niha weke tê gotin di qonaxa danûstandin û gotûbêjiyan de ye. Derencamê çi siyaset û stratîjîyetekê bûn heta ku kete vê qonaxê de bi nerîna te ew navçeya aram wê bikeve warê cihbicihkirinê de yan ku wê bimêne babetek ji bo ragihandinê piştî demeke din ew jî wê were jibîrkirin weke gelek mijar ango çareseriyên taybet hûn bi çareseriya krîza Sûriyê ve. Belê dem baş silav ji te re û ji herdu mêvanê te re û Gelek spas mamoste. Ji xwe tê wê wetayê ku mo bêjê Ev problemê dawî de dibin. Sedema wê ew bû biryara Trump ya ji bo vekişandina leşkerê Emrîkana ji Sûrî. Helbet avakirina deverekî ewle gelek pirsgirêk wê hebin. Gerek gelek problem wê hebin ji ber ku gelek ecendat di meydana Sûrî de peyda dibin, gelek xwedîrol, dewletê xwedîrol li Sûrî peyda dibin, ji wa dewletê xwedîrol ê sereke wek Emrîkana, wek Rûsa, wek Îraniya, herwesa wek dewleta Turk, rejîma Turkî. Ev problem, ev berjewendiyê ne wek hev ê va beşa hemûa wê bibin sedemê hinek problem. Ya dî jî ji bo em bêjin ew devera aram ya ku bibe wê kiyê temwîla wê bike, wê kiyê serperiştiya wê deverê bike, heta çi radeyê ew dewletê xwedî rol wê lev bikin, tewafuqekî çêkin, ne hesaniye çêkirina devereke aram, lê wek tê xuyakirin hêdî hêdî bero wê diçê deverek aram xuya ye, wê ava bibe bêtir di wextê ku Amerîkan dixwazin Ji vekşin ji wek beşekê eskerî ji Sûrî. Bi gumana min ez dixwazim dawî jî kurtayî jî bêjim ew devera aram ya ku bibe di pêşerojê de wê nebê dewleta Emerîkî bi erêkirina Emerîkana û bi Tirka û hêdî hêdî bi tewafuqekî Rûsî jî bi gumana min ew dever wê çêbibe. Baş e mamoste Hewes, her deverek dema ku destkarî tê de tê kirin, bêguman sedemên rasteqîne jê hene ango mubaşer bi nerîna te, sedem yên rasteqîne çi bûn ji avakirina navçeya aram ku niha di qonaxa niha de ketiye qonaxa gotûbêjiyan de navbera Amerîka, Tirkiye herwiha welatên ku destêwerdanê di Sûriyê de jî dikin, bi nerîna te pêwîstiyên Navçeya Rojhelatê Çemê Firatê û bi taybetî navçeyên Kurdistanî bi wê navçeyê çi ne? Çi we pêwîst bû da ku ji wê navçeyê re pêwîst bû da ku ev pêşniyar ser hate kirin ku navçe li wê deverê were avakirin? Belê kak Zinar, dem baş silav û rêz ji Gelek te spas û mamosta. birêzên qedirbuha kak Mihsin û kak Niwaf re. Êm baweriyê min de em wextê biryara vekişandina Trump û vekişandina Amerîkiya ji Sûriyeyê tevahî em li ser bisekinin. Mebesta wê çi bû? Kî ne welatên ê bêhtir bi rengekî fermî eleqedar in bi vê meselê re û kî ê bi rengê didwê an bi asta didwê de tê? Baweriyê min de pênc beşên sereke ê eleqedar bi rengekî fermî û tesîra vê biryarê li wa bû. Û ew bû sedemên wekî dibêjî hinek windabûn li siyaseta gelek ji wa etrafa de çêbûn. Nav wa de bi serê wê de Tirkiye, Îran, Rûsya her wiha. terefê kurdî wek beşê kurdî û herêmên kurdî bi tevayî her wiha rejîm heta astektî. Du terefên dî ê wekî dibêjê ji dûr de wekî beşê didwê de hat an li xala didwê de hatin Ewropî û her wiha pê re welatên erebî ê heta astekî welatê erebî heta îro bi rengê xwe yî fermî bêdeng man ji wê biryara vekişandina Amerîkiya ji hundirê Sûriyê de. Baweriyê min de xwest Amerîkiya heta Heta astekî hinekî kaxetan navguhê hevdû bidê. Ez vegerim pirsyara te a sereke, mebesta sereke ji avakirina vê herêmê wek hevdîtinê me yî berdewam bi Emêrkiya re, Emêrkî heta niha nerîna wa li ser rengê ew Qerara Trump yan texrîda Trump hatî hê nerîna wa û horkolîna wa li ser cuda ye ji nerîna Tirkiyê li ser mesela avakirina herêmekî tampon li hundirê Kurdistana Sûriyê de yan rojhilatî Çemê Furatê de. Bêguman nerîna me jî em dibînin û tim me me dixwest herêmek werê avankirin seranserî Kurdistana Sûriyê bi sînorê bi Tirkiyê re lê bin çavdêrîk navdewletî re. Emêrkî dibînin ev herêm vê hinek cudabûn nabêna hêzê Tirkiyê her wiha hêzên Sûriya Dîmqrat dûr bikevin û bi serê wa de PYD ya Tirkiyê dibînê beşeke ji pkk ji ber wa metirsiyê dibînin Tirkiyê ser sînorê wê dûr bikin Li ciyê wê de hinek hêzên navxweyî û hêzên xwecihî û bi serê wa de pêşmergê roj û xelkê cî cî bigirin bin çavdêrîk navdewletî de. Lê Tirkiyê nerîna wê jê re cuda ye. Tirkiyê dibînê vê ev herêm bin çavdêriya wê de bê, ew rêvebiriya wê bike. Mebestên armancên sereke heta niha Ne ê civata navdewletî timamî wek hev lê dinerin, ne Emîrkî û Tirk wek herdu leyîstikvanên sereke li vê meselê de wek hev lê dinerin. Bêguman leyîstikvanek ê bê wî baweriyê me de ev herêm ne mumkin e werê avakirin, ew jî Rûsya ye, vê erênikirinek Rûsya li ser hevê Vê Rûs şirîk bin li gelek bi xal û biryarên sereke ê avakirina vê herêmê de. Heta niha ew jî biryara wê û nerîna wê û rejîmê heta astekî wek hev e, nabînê avakirina vê herêmê tiştekî rewa ye, bînê avakirina vê herêmê hek werê avakirin hêza cudabûnê çêkê vê hêza rejîma Sûriyê bê, ew sînor timamî bigirê. Lê em vegerin me wek Kurd çi divê ji vê herêmê, daxwazên me û mebesta me yî sereke ji vê herêmê çi ye, ew ya muhim e. Baweriyê me de sê tiştên sereke ew ê bi Emêrkiya re jî bi hev re tên, yek mesela çêkirina ev ev herêm bibê bingehek li tê de xelkê vê deverê timamî aramî bijîn û rê bê vekirin pêşiya xelkên penaber re werin vegerin ser ciyê xwe û bibê bingehek ji parastina yan çareserkirina siyasî jê derbas bê, her wiha rê nedê şerekî leşkerî li hundirê vê herêmê de çêbê Çê ji aliyê Tirkiyê yek alî derbas bê li hundirê vê herêmê, her wiha rê li ber grûpên tendrew bên girtin û grûpê tendrew nekarin carekî dî xwe li vê herêmê de bibînin. Ew mebestên sereke baweriyê me de bi Emêrkiya re jî pêk tê û her wiha rê li milîşyatê Hewas, ez ê dubare bigerime cem te. Mamoste Newaf, heta ku Navçeya Aram li Rojavaya Kurdistanê were avakirin, pêwîstiya wê bi razîbûna çend aliyek ye. Bi nerîna te razîbûna kîja alî bêhtir ferz e ango derûrî ye were dan da ku ew navçe were ew navçeya aram were avakirin û herwiha ew navçeya aram wê bêhtir xizmeta berjewendiyên kîja welatî bikin çi welatên navdewletî û çi yê herêmî û ew welatên ku destêwerdanê di Sûriyê de jî dikin. Spas, silav û rêz ji bo te û ji bo hemû temaşevana û herdu mêvana birayê Hewas û birayê Mihsin. Ji xwe devera aram kevn bû demek Du sala bi teqrîben behs bû. Wê wextê ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî zêdî carkî jî me digot, me digot devera aram ku ne di bin sîwana koma navdewletî de bê çênabê dewletek behs bike wê çaxê di bin behanê. Metirsiya li ser sînorê dewleta Tirkiya wek dewlet doz dikir deverek aram çêbê di vê deverê de seraserî sînorê hewbeş ê ku Kurdistana Sûriya û Tirkiya re. Anha paş ku Emrîkana biryara vekişandina xwe ji Rojhilatê Furat bi temamî kişand bikişînê tiştek du derket li ser holê. Ew tişta ku derket riya Rûsa re, di xwestekê PYD de, di xwestekê rejîmê de hez dikirin ku rejîm vegerê wê deverê û vegera wê li wê deverê û mana PYD bi rastî jî metirsî gelkî mezin bû li ser devera Kurdistana Sûriya careke dî bibê cihê meydana nakokî û şer navbera dewleta Tirkiye û hêzên Baş e mamosta Nav, bêhtir Sûriya Demokrat. Pêwîstiya vekirina wê navçeyê bi razîbûna kîja aliye Amerîka, Tirkiye, Rûsya yan jî welatên din hene, ew dever xizmeta Berjewendiya kîja welatî dike? Em dibêjim wê heger daverek aram çêbê, di bin sîwana koma navdewletî bê, wê berjewendiyê ê ku wek mamoste Hewaz jî anî ziman, wê berjewendiyê me xwediyê deverê tê de hebê bêhtir û gelek tişta wê bike. Yek jê parastina xelkê me nebê meydaneke şer ev devera hanê navbera du terefê biyanî ji deverê heger PYD bi navê wek şaxek şaxê pkk û dewleta Tirkiye behane û nakokiyê xwe bînin vê deverê û deverek aram çêbê wê evaya berjewendiyê xelkê me tê de hebe. A din wê çareseriyek bê ji pêşeroja pêşerorê jê re bi destpêkek bê bîdayetek bê ji bo çareseriya bi temamî ji Sûriya re a ku mamoste Hewas anha anî ziman Wa ku niha li ser mêza koma navdewletî. Eger ne di bin sîwana civaka navdewletî de bê mamoste Newaf. Ne di bin sîwana de bê û were avakirin. Ne di bin sîwana koma navdewletî de bê wê metirsî bimînê, wê bibê nakokî li navbera beşên lawên ku hevrikin bi hev re, wê tiştekî xerab wê xelkê me derîba wê bideynê. Ber ku devera aram yek ji Feydeyê wê û encamê wê ku xelkê me venegerin, nezîvirin ser erda xwe û ser xaka xwe, ev ê ku penaber bûne, ev ê ku derketine, heger li Tirkiya bê, heger li Libnan bê, heger li Urdunê bê, ev xelkana hemû vegerin devera xwe û dibin şert û mercin parastî. A min bi girantiya dewleta yana wê xelkê zehmet bê karibê vegerê, wê bimînê di bin tirsê de, wê zehmet bibê ku bibê ne di bin koma navdewletî de bê. Baş. Mamoste Mihsin, ji dema ku Amerîka biryara vekişanê dayî û sê sînaryo ji bo Rojhelatê Çemê Feratê têne pêşbînîkirin û di nav de jî deverên Kurdistanî Sînaryoya yekê vegera rejêma Esed e û sînaryoya duê derbasbûna Tirkiyê ye û di sînaryoya sê belabûna hêzên erebî ye li wê navçeyê. Nerîna te eger hat û yan got ji her sê sînaryoya kîja sînaryo bêhtir rêgiriyê li avakirina navçeyeke aram dike û kîja sînaryo jî alîkar e ji bo avakirina navçeyê? Bi berî wê ez dixwazim bibêjim em wek Kurd divê em jî rênînekî me hebê yanî berjewendiyê me yê netewî di deverê de hene. Yanî em jî ne bi delaleta berjewendiyê xelkê çi dewletê cîran çi dewletê derdûr ê ê dûrtir em wek Kurd hinek metirsînê me li ser vê deverê Bi taybet hene eger garantiyek navdewletî nebê. Ya duwemîn ev tiştê tên gotin di aliyê Amerîkana de em ê Kurda hîmayet bikin yan heta di aliyê dewleta Tirkî de dibêjin em ê werin Kurda hîmayet bikin ev tenê bi gotinê siyaset têrê nake yanî divê ev metirsî li cem Kurda hebe yanî garantînek yanî garantîkî dewlet navdewletî demanek navdewletî nebê tiştek pelge di nav lepê Kurda de nebin Mamoste Mehsin wate gotina te metirsiya Kurdan ji derbasbûna Tirka heye? Mamoste Mehsin mebesta te mebest metirsiya Kurdan ji derbasbûna Tirka heye? Mebesta Kurda ji ne tenê ji derbasbûna Tirka, mebesta Kurda ji propaganda û ecendatê ku niha li ser devera Sûrî û û bi taybet rojhilatê Ferêt çêdibin, metirsîna me jê heye ji ber ku gelek ecendat, gelek mesalihê navdewletî û herêmî jî tevlîhev in. Em tirs metirsîn ew e ku Kurd bibin di derîba wa ecendata û wa nakokiyê navdewletî û herêmî deynin. Metirsiya me ji wê ye. Yek ya dî jî ew sînaryoyê tu dibêjî, ew sînaryo eger bi çi rengî bên astê û bên meydanê, eger dîsa demanek navdewletî nebê, tenê bi dev bêjin em ê Kurda hîmayet bikin, ew jî têrê nake. Wek hûn dizanin çi rejîma Tirk, çi dewleta Amerîkana, çi herwesa Rûs ya yanî sînaryoya herî nêzîkê aqil, mesela rejîmê hinek peymanê rasterast nav Rûsa û Tirka de hene di rêya Estana, di rêya Soçî ev hinek Ew deverê aram yê ji çêkirina menatiq heft tes'îd ji Zebedanê heta tu werî Idlibê ew tîfaqî di navbera wa de hene êdî nîzam ne nikarê serbixwe rasterast werê debabê xwe bînê heta Qamişlo û Dêrikê û dera dî. Ew hinek Baş e eger rejêma Esed mamoste Mihsen eger em behsa egera vegera rejêma Esed bikin wî wateyê wî wextî wate çi ye ango çi şirove jê re tê kirin? Ez dibêjim hinekî îro ser ast vegera nîzamê li devera kurdî hinekî tevlo ku ew danûstandin navbera wa û PYD'ê de dest pê kiriye nîzamê heta îro jî li ber yek şert û merca re nehatiye û nîzamê dest diyalogê nekiriye ne ku tenê dibêjê hûn wek muwatinê sûrî werin Tevlî me bibin wek artêş û em ê wek dezgehê û saziyê deverê em ê alê xwe ser bilind kin û em ê vegerin wek berî 2011. Heta îro rejîmê ew bêhna fire nedaye xuyakirin û em hazir in ji diyalogê re û em mafê kurdayan kêm zêde em pêk bînin. Ji ber vê yekê jî ev jî tê wê wateyê em wek siyasî em bixwînin Nîzam îro ne hazir e ku werê re yanî werê ji devera şerqî Ferat kontrol bike ji hinek sebeba yek jê hê Emrîkan nederketine ya do wek me anî ziman tîfaq neqeba Tirka û Rosa de peymana hevpeymanîk heye ser menatiq xet tes'îd ya sêya ya muhimtir îro rejîma Sûrî li Şamê ne xwediyê qerara xwe ya siyasî ye Îro bêtir qerara siyasî ya rejîmê di destê Rosa û destê Îraniya de. Ji ber vê yekê jî bi tena xwe rejîm nikarê li her derî, li her meydanê belav bibê. Sînaryoya herî nêzîk bi gumana min ew e ku hinek mercê Tirkî Emrîkan wê qebûl bikin. Pelgeyê Tirka baş hene, di destê rejîma Tirkî de gelek pelge hene. Gelek pelkê hêzê hene. Emrîkan wextê vekişê wê hinek peymanê gumana min peymanê nû bên avakirin navbera Emrîkana û Tirka de wê ew di rêya em ji bîr nekin jî ev devera tê ewle ya bê avakirin zêdeyî 400 kîlometr seranserê bi hidûdê Tirkî ve ye. Ji ber vê yekê jî yanî erd di destê Tirka de ye. Ya dî jî ya muhimtir îro Tirk wek rejîmek di meydana Sûrî de çi li şerq xerbê Feratê îro hed ji Idlibê û xeyrê Idlibê û li Efrînê û li gelek ciya Tirk dewleta Tirk li ser meydanê jî artêşa wê heye û hinek çekdar jî alîkar in pê re. Ji ber va sedema ez dibêjim dewleta Amerîkî wextê artêşa xwe bikişînê wê Tirk, dewleta Tirkî bi erêkirina Rosa û hinek şert û mercê Amerîkî ji Tirka re wê serperiştiya vê devera ewle bikin. Em ne wek Kurd bi kêfa me bê ne bi kêfa me bê ev waqieke divê em vî waqiî bixwînin Em êdî bi wê ewa dengê bilind û no Tirk nikarê û Tirk we û Tirk ew başqe. Lê waqiek ferd dibê bi biryara Trump vekişandina wê ya leşkerî ji Sûrî ew waqiê ha ewlewiyê didê dewleta Tirkî ku serpiriştiya vê devera ewle bikê yek ya dua ew şert û mercê gefê Tirk dixwînin. Bi wa şertê xwe jî hêdî hêdî li ser erdê wê bi cî bike. Çi Tirk, çi dewleta Amerîkî, çi Rûsî ne cemîyatê xeyrî ne. Di ber berjewendiyê xwe yê navdewletî de, berjewendiyê xwe yê neştîmanî de kar dikin. Egera egera wa wê ew bê ku her kesî ku vî karî bike wê hinek şertê xwe li ser erdê li ser meydanê pêk bîne. Sînaryoya herî gumana min herî nêzîk wê Tirk wê rehnika kesk bidin efwen bibûre wê dewleta wê Emrîkî wê rehnika kesk bibidin dewleta Tirkî ku serpiriştiya vê devera ewle bike û ez dibêjim wê ji yek dî jî Wê dewletê Xelîc yê û heta wek Fransa û hinek dewletê Ewropî jî wê alîkar bin bi vê meselê re, wê ne dûrî vê sînaryoyê bin. Yanî ez dixwazim kurtayî bêjim sînaryo du sînaryoyê hebin. Yek jê sînaryoya rejêmê ku werê desthilata xwe li ser deverê bibe ew piçikî dûr e ji ber ku Niha wext neyê wê ya ya herî nêzîktir ew e ku sînaryoya dewleta Amerîkî û rejîma Tirkî û bi erênî di aliyê Rosa de û bi temwîla dewletê Xelîc û bi erêkirina hinek dewletê Ewropî wek Fransa wek Almanya wê devera ewle ava bikin. Baş e. Mamosta Hewas, weke mamosta Mihsin da xuyakirin hevkêş gelek aloz bûye û Dibêje rejêm nikare vegerê wê navçeyê. Di heman demê de dibêje Tirkiye wê bi razîbûna Rûsiyê, berêkirina Rûsiyê wê serperiştiya navçeya aram bike. Lê di heman demê de hevpeymanê sereke yê Rûsya di Sûriyê de rejêma Esed e. Di vir de hevkêş bi çi rengî lê hatiye heta ku Rûsya piştevaniya derbasbûna Tirkiyê bike û rejêma Esed dûr bike û bi nerîna te Amerîka wê razî be ku vê hejmûnê bide Rûsya roleke sereke di avakirina navçeya aram de bîne ango li rojhilatê Çemê Feratê bi giştî? Bêguman sînaryoyê Kak Muhsin yanî li ser sekinî ew sînaryo hat gelek sînaryo hat hene lê sînaryoyê bêhtir mesela hevkirina yan peymanên navêna Rûs û Tirkiyê de heyî û ê girêdayî beşê Esîtan a. Em heta niha, heta vê demê Rojhilatî Fûratê ne beşeke li danûstandinên Esîtana de, li hevkirina çêdibû li ser meselên û yan giftûgoyê li ser meseleya Esîtana çêbû, hinek herêmên taybet bû, tawiyê jî, dawiyê jî yanî bêşa dawiyê ya hat dayîn li hevguhortina navbêna mesela Efrînê û Xûta de bû, hinekî wekî dibêjê berjewendiyê wa li hev hatin. Û rejîm îro ne xwediyê biryarê ye. Yanî biryara Rûs bigihênê û nerîna Rûs bigihênê bê guman ew nerîn rejîm ser erê dike. Bi dawiyê de hebûna Tirkiyê ya îro li beşekî sedê teqrîben nêzîkî 80 ji xaka Sûrî Tirkî tê de heye wek hêzekî leşkerî li bi rengekî ne fermî erêkirinek li rejîmê bi rengekî bi rengekî xwe yî şerî li ser heye bi riya Rûsa. Hek hat û mesela Esîtana werê de giftogo li ser mesela Rojhilatî Furatê û bi taybetî çûna dema pêş de wê çûnek Reîskomarê Tirkiyê li Rûsya hebe û hevdîtin bi Reîskomarê Rûsî re hebe. Mesela guhortina hinek herêm û hûn dizanin îro Idlib bi rengekî ji renga Cibhat al-Nusra îro bin siha navê xwe yê nih de Heyet Tehrîr Şam ketiye tê de û hûn dizanin Rûs wê meseleyê qebûl nake qet û hinek gelek wekî dibêje mihanê wê hene li ser wê wê herêmê ne tenê li Idlibê her wiha li ser Rîfê Hemayê beşek ji mesela Helebê danûstandin hê li ser vê vê vî beşî tê kirin. Lê ê min baweriyê min de Rojhilatî Furatê hinekî cuda ye. Rewşa Rojhilatî Furatê ji ber Emêrkî bi rengekî fi'lî hê li hundirê wê herêmê de hene. Frensî û Brîtanî heta awayekî li hundirê wê herêmê de hene. Danûstandinê bibin Rûs û Tirk bi halê xwe nikarin danûstandina ser wê herêmê bikin bê erêkirinek Emêrkî, Frensî, Brîtanî heta astekî Elmanî bi war e. Ji ber hinek berjewendî ne eyn temamen berjewendiyê wa welata vê li hevdu werê ne tenê wela yek ji wa em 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 ê xwe gelkî şaş bikin wextê em bêjin wela Emêrkan hebûna wa li vê herêmê de ji ber berevaniyê li ber Kurda de bikê na ne wilo e çiqasî berjewendiyê Emêrkana Kurd dikarin biparêzin yan çiqasî berjewendiyê me bi hevdû tê dikevin. Wê qasê hingê em dikarin ser ava bikin. Ema mesela. Tesrîhekî bi ragihandinê em gelkî baweriyê min de pê şiyar bibin ne wilo ye, ne bi wî rengî ye. Ji ber wê yekê ez dibînim sînaryoyê ino tenê bi hevpeymanekî tirkî û rûsî gelkî dûr e. Ew hevpeymana Kak Mihsin dibêjê, ez jî dibêjim wê bi wî hûrgulîya li ser sekinî mesela tirk û welatên ereba û brîtanî û fransî û amerîkî jî pê re û erêkirinek rûsî, ez jî dibêjim wê bi wî rengî bê. Lê serperştiya kî bê? Ew pirsyara li hevbendiya navdewletî ya îro şerê tîrorê dike, li hinek kar û bar li hevdû tên wek îtîlafekî çêdibe, wek hevpeymanekî, ew hevpeyman hinek kar û bar li hevdû tê tewzî'kirin. Her welatek wa serperiştiya xalekî ji xalên tê de şirîk in bi hevdû re. Ji ber wê yekê serperiştî wê ne destê welatekî tenê de bê. Yanî ez bawer nakim serperiştî destê welatekî bê. Lê ew sînaryo a bêhtir Muhtemel e inu çêbê bi erêkirinek vê hêza navdewletî temamî hebê. Ji ber wextê ev herêm Emêrkî piştî ev qas xusar û heta îro ne vekişe û Fransî û Brîtanî baweriyê min de ne musteed in vekişên bê bercewendiyê wa pêk werin li hundirê Sûrî de û a sereke jî mesela derbasbûna çareserkirina siyasî û rêgirtina li ber grûpên tendrew dîsa ava nebin û şirîk bin avakirina Sûrî de. Wê bi çi rengî şirîk bin wextê hemû kaxetê xwe bi xwe sirin. Rojhilatî Furatê hê kaxetek xurt e li destê wa de, hîn ser wê kaxetê dileyîzin, lê leyistikvanên xwecihî li hundirê wê herêmê de mumkin e ew ya şixul ser dibe ya kar ser dibe, çawa guhortin tê de çêdibe, çawenê bercewendiyên va welata bikarin nêzîkê hev bin heta bikarin bi hev re erêkirinekî ser projekî li hundirê vê herêmê de dest pê bikin û derbas bibin mesela çareserkirina siyasî. Tiştek dî sereke heye em ji bîr nekin mesela Îsraîl û bercewendiyê Îsraîliya û hebûna Îraniya li hundirê Sûrî û şerekî wê îro diyar û zelal li ser xaka Sûrî dibin û hebûnek Îranê ne ne hindik baweriyê min de baş em dizanin Li Dêra Zorê de, Reqayê de heta beşek ji Rîfê Hesekê de jî Îranî dest pê kirine mesela teşî'ê dikin. Gelo yek ji armancên sereke ê ê Amerîkiya ne rê li ber Îraniya bigirin û bercewendiyê Îsraîliya heta astekî fireh biparêzin? Ew wê pêkwerê wextê Amerîkî vekişên û tenê em bêjin serperiştiya Tirkiyê derbas bin li hundirê herêmê de, wê herêmê de û tevlî em dizanin hek em behsa Esîtana bikin yan behsa Soçî bikin ne tenê Tirk û Rûs tê de ne, Îran jî yek tê de û yek ji tiştên sereke ê Emêrkana xwestiye ji rejîmê re biriya biriya Rûsa in û çawa Îraniya derxê ji hundirê Sûrî lê em hemû dizanin Ev rejîm nikare Îraniya wê derxê şindirê Sûrî. Ji ber wê yekê îro li ser erdê hinek herêmên dî de nekokiya navbêna Îraniya û Rûsya de em dibînin. Li hinek hêzên wa ê leşkerî an mîlîşyatê girêdayî ne bi Îraniya re hinek cih em dibînin li nelihevkirên navbêna wê û Rûsa de çêdibê. Ji ber wê yekê ê min ez yeqîn nakim sînarwa werê pêkanîn hundirê Rojhilatî Furatê de wê serpirştiya Yek welatî tenê bê û wê destnîşankirî bê. Baş e mamoste Ev wek hêza navdewletî wê serpereştî bi ya hemwa bê, hinek kar wê cida yek wê serperiştiya karê siyasî bike, yek wê serperiştiya karê dijî tîrorê û DAIŞ bike, yek wê serperiştiya danûstandinê xwecihî bike û ew bêguman wek meselek rêxistinî tiştekî normal e dibê. Baş e mamoste Newaf. Ew rêveberî her çende mamoste Hewas rengê rêveberiyayê da xuya kirin lê pirsek di vir de heye Tirkiye gelek rojde her îro Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye got ku serpereştiya navçeya aram wê di destê Tirkiye de bê. Ev yek ya duê bi nerîna te Kurd weke netew weke doz ji avakirina navçeya aram wê sûdmend bê û yan jî wê bi tenê zerermend bê. Spas devera aram Helbet destpêka wê a sereke bi erêkirinek, bi tewafiqek Rûsî-Emrîkî divê çêbê. Devera aram. Emrîkî-Rûsî. Emrîkî-Rûsî ewa destpêka wê ye. Ewa destpêka wê ye. Destpêka wê ji ber ku Emrîk ewa ew sînaryoya ku hinek anî ziman hevalê me Mehsin, Vegerandina rejîmê li devera Rojhilatê Furat qebûl nabe qet ji ber ku hebûna rejîmê yanî hebûna Êranê ye. Û Êran yek ji planê vî vê vê projeyê temamî îstibada Êranê ji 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 Sûriya bi temamî û ser serê wê jî a ku mamoste Hewas anî ziman teşîa ku devera Kurdistana Sûriya de û di hemû devera Rojhilatî Firat çêdibe. Ev tewafiqa Rûsî-Emrîkî heta radeyekê, heta astekî tewafiqek nav wan de heye ji bo îstibada îstibada Îranê ji vê devera hanê. Mumkin heye ku rejîm ji ber vê yekê jî rejîm wê di muşkile li ba Amerîkiya tune bê wê li ba Tirka jî tune bê heger leşkerê rejîmê di kûrbûna xaka Sûriya de bi cî bigire wê tu muşkile tune bê a ku anha hevala anî ziman Cebhet Nusra yanî zem kê ku têkeve wê deverê de belkî tu muşkile li ba wan tune bê. Ême bêhtir Devera aram di bin nabê ji xwe qet nabê wê rolek sereke ji Tirkiya re hebe wek dewletek li ser sînorê wê 800 kîlometr ser sînorê vê deverê ye wê rolek wê hebe bes wê ne xwediyê biryara sereke bê û nabê xwediyê biryara sereke heger dewletek tenha xwe serpereştiya devera aram bike wê ti sûdmena kesî tune bê Wê di ber berjewendiyê wê dewletê de bin. Wê dewlet jî qebûl nekin ev sînaryoyê ku bêhtir a ku mamoste Hewas şirove kir a ku Rûs bin, sîwana navdewletî bê, hinek dewletê Ewropî bin, bê hetanî pêşmergê roj gerek cihê wan hebe di vê devera hanê de wê ew ê wê çaxa ku Deverek wiha çêbê wê bi rastî jî bibê deverek aram û wê hinek şert û mercê pêdiviya jiyanê bi cî bên di vê devera hanê de û a ku demanatê Emrîkî û Rûsî ku tune bin wê tu carî nikaribin te deverê aram çêbin wê dewlet her yekî bikişîne bi aliyê xwe de wê helak Baş e mamosta Nav te behsa leşkerê roj kir. Derbasbûna leşkerê roj hatiye gotûbêjkirin li ser astê navdewletî an ku hatine amadekirin ji bo dema ku navçeya aram were avakirin ew jî derbasî Rojavayê Kurdistan bibin yan jî bi tenê mijarek bo hate behskirin û di heman demê de hate jibîrkirin heta çi radeyekê ji ber ku xelkê Rojavayê Kurdistanê hemû jî geşbîn in bi hatine an ku bi derbasbûna leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê ev mijar heta çi radeyekê kar ser hatiye kirin. Ez dibêjim ji xwe pêşmergê roj yek ji Sedemê heta anha nikariye derbas bibe ne ji ber ku PYD qebûl nake ya Hêzên Sûriya Demokrat qebûl nake. Ber tewafiqek duwelî li hê erêkirina tewafiqa duwelî li ser nebûye. Wexta devera aram çêbe, tewafiqa duwelî çêbe wê derbas bibin û gerek Beşekî sereke bin di wê deverê de, ber devera wan in, xelkê wan in, wê parastina wê devera xwe û alîkar bin di aramiya wê deverê de. Dibêjim ji xwe evaya gerek ev îcarê berpirsiyariya diplomasiya kurdî ye a Encûmena Niştîmanî Kurdî a ku îro roj dixebite û li her derî û karibe hemû dewleta bibîne û ser serê wan Beriya anha jî dîtine Amerîkiya û Rûsiya û heta dewletê derdora Sûriya jî ser serê wan Tirkiya divê bên dîtin û di ser mêza koma navdewletî divê guftogo bibe û bibe problemek ji vê ewahanê re divê Pêşmergê Roj beşek bin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî hêzek serpereştiya vê hêza leşkerî dike siyasî ye. Beşa mamoste Nav, Pêşmergê Roj divê roleke wan hebe yan wê roleke wan hebe? Kîja ji we ye? Wê hebe, ne divê, divê wê hebe, divê em bikin. Piştrast kiriye? Piştrast kiriye ev nûçe? Ku nebe şert û mercê aramiyê bi cî nabe. Belê. Baş e mamoste Mihsin teve şiroveyan dibêjin bi avakirina navçeya navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê hebûna PYD û hêzên bi ser ve ku hemû ser bi pkk ve ne namînin. Di vir de Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê çi amade kiriye ji bo qonaxa? ku navçeya aram bikeve warê cih bi cihkirinê de. Belê, ji xwe ew pirsekî giring e, em gerek li wê pirsê xwedî derkevin îro em aliyê praktîk de wê wê pirsê bi cî bikin. Yanî îro Encûmena Neştîmanî Kurdî divê nemînê li hêviya qederê û nemînê hêviya heta xelk deverê ava bikin û wêca encam êdî kî werê kî yê leşkerê gotê de kar bikin ew dibê encam. Bi gumana min îro biryara siyasî ji bo avakirina deverekî ewle pêk hatiye. Eger ne derketiye ser ragihandinê jî lê di bin ve xuya Emrîkana û Tirka û Rûsa êdî behsa vê meseleyê kirine û taybet jî ji bo em bêjin yanî berî salekî jî di navbera dewleta Amerîkî û Tirkî Botîn û û Trump li Helsinkî ev mesele hat guftogokirin û deverekî cuda çêbê bi navê hukmizatî û elmuhim bi vî rengî. Lê em wek Kurd, wek Encûmena Neştîmanî Kurdî heta îro em tenê tehlîl dikin, em tenê şîrove dikin. Divê em jî wek miletekî li ser erdê, miletê Kurd wek pêkhatekî Sûrî li ser xaka xwe ya dîrokî ye, divê em jî kar û barê xwe bêtir bikin, xwe aktîv bikin, divê em ser asta navdewletî bişuxlin, divê hinek ev kesê ku îro va kara dikin hemû dewlet ê ku xwedî rol in Sûrî de vê deverê ava bikin gelo Çi têkiliyê me bi wan re hene, çi dîtinê me hene di vê deverê de, em wek hêzek siyasî zad hêzek leşkerî di du aliya de Encûmena Neştîmanî Kurdî zengîn e. Di aliyê navdewletî û hêza wê ya siyasî û cemawerî her kes zanê xwedî rolek e û di aliyê dî de jî leşkerê me hene li hêza roj, leşkerê roj ew jî bi hezara amade ne, xwedî rol in, perwerde bûne, şerê terorê kirine ser hemû asta îro dikarin vê hêzê bikin bikevin di bin xizmeta biryara Encûmena Neştîmanî Kurdî de û deverê devera Rojhilatê Ferêt yan em dikarin bêjin taybet Kurdistana Sûrî piştgiriyê bikin û bergiriyê di ber mafê miletê Kurd de bikin. Ev ez dibêjim em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî em heta niha kêmasiyê me hene, texsîriyê me hene, me wextê xwestin me kar nekiriye, divê em ji îro pê de karê xwe zortir bikin, bêtir karê xwe aktîv bikin ser asta navdewletî. Ez dixwazim wê jî bêjim, ser asta nevxweyî jî ji me tên xwestin. Mamosta Mehsin, ez dixwazim vê pirsê, heman pirsê arasteyê mamosta Hewas jî bikim, ez ê dubare bigerime cem te. Mamosta Hewas, ser astê navdewletî, ENKS, Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, çi peyman, çi soz bi dest xistine ji bo desteberkirina mafên kurdî di pêşerojê de, ango li wê navçeya aram ku ENKS ango kurd bibine xwedan bandoreke bihêz, çi kiriye? Bê guman ez dixwazim hinekî me me gavê dî şirove kir welatên xwedîbandor li wê herêmê de ew welat temamî hatine dîtin. Taybetî yanî Emêrkî heta ji berî kêmî heftîkî cîgirê wezîrê derve ê Emêrkî li vê dê me dît. Ez yek ji wa kesê pêr rûniştin du civatên cuda wekî dibêjê me me pêr kir yek bin siha Desteya Danûstandinê de yek başqa wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî me dît. Firehî li ser mesela wê herêmê û nerîna Emêrkiya li ser hat seknandin. Projê li pêşiya wa de wek tiştê sereke li ser tê seknandin hêza siyasî Encûmana Niştîmanî Kurdî bêguman beşek sereke Hek ew hat û ew herêm hat avakirin wê beşek sereke bê. Her wiha Pêşmergê Roj wê hêza sereke a heta îro kesek ji Sûriya nikarê bêjê ev hêz destê wê ketiye nav xûna Sûriya de hêzekî cihê aramiyê û dilrehetiyê re hemû Sûriya bê bê cidabûn û bi taybetî navê Pêşmerge rex Kurd cihê rehetiyê û aramiyê peydakirina aramiyê Ew bi Amerîkiya re her wiha bi Frensiya re û Brîtaniya re hevdîtin. Mamosta Hewas, pirsa min bi kurtî, peyman hatine standin yan ne? Bêguman, bêguman herêma herêmên Kurdî wê hel dewra Encûmana Niştîmanî Kurdî tê de dewrek sereke bê bi mesela cîgirtina ciyê xwe ê îhtiyadî ê tebîî li hundirê wê herêmê de û karê xwe ser astê ser hemû asta, astê siyasî, astê rêvebirî her wiha astê leşkerî bi riya Pêşmergê Roj hemû welat û dêna xwe hûn bidinê yanî ez dibêjim hinekî civata navdewletî baş yê têkiliyê me pê re heta şert û mercên îro din xuyakirin cuda ne şert û mercên do dan xuyakirin. Emêrkana mesen yek ji mercên sereke dibêje parastina Kurda. Do digotin parastina hevalbendên me li şerê tîrorê de yanî tîror heta tîror heye vêya hevalbendên me bê parastin ji ber têkilî têkilîne leşkerî bûn ne tenê ti têkiliyê siyasî nebûn. Lê îro bi Encûmana Niştîmanî Kurdî re wek nûnerê proja netewî Kurdî dibêje parastina Kurda. Gotarês wek Umem Mutehîde dibêje yek ji mercên sereke ê avakirina vê herêma tampon vê zêdealî û her netew û ol li hundirê vê herêmê de û li hundirê Sûriya pêşerojê de ciyê xwe bibînê heta herêma tampon were avakirin. Hek netew li hundirê Sûriya de bê deng bin ev herêma tampon ti mane ji avakirina wê nîne. Ev hemû resail in, name ne, hek va nama em nekarin cîcî bikin, baweriyê min de em hinekî xwe şaş dikin. Çi pêwîst e em bikin? Yanî Baş e, mamosta Hewas pirsek di vir de heye. Amerîka niha pêşniyara avakirina navçeya aram kiriye û berpirsyarên Tirkiye dibêjin avakirina navçeya aram daxwaza Tirkiye ji sala 2014 ve Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê her cenabê te te got ku ev daxwaza encûmenê ji sala 2012 an ve. Ev daxwazan ku avakirina navçeya aram kî xwediyê projê ye her kesek ku bi alî xwe de dikişênê Amerîka, Tirkiye, Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê. Bêguman encûman wek hêzekî wek hêzekî xwecihî destpêka avakirina wê û derbasbûna Nusra de û hinek hevdîtinên beşên navdewletî û her wiha giftogoyê li hundirê encûmanê de me dît em avakirina herêmekî li vê li herêma Kurdistanê seranserî sînorê Kurdistana Sûrî re wê bingeh bê ji parastina vê herêmê re û rê bigirê li ber ber penaberiya xelkê, wê rê bigirê li ber xirakirina vê herêmê, her wiha wê rê bigirê li pêşiya derbasbûna grûpê tendrew, her wiha mihanên Tirkiyê pêşerojê wê wê tune bike bêguman li ser mesela vê herêmê. Ya muhim ne ew e kî xwediyê vê helwestê ye, bi qasî em em li ser bisekinin Ev helwest çiqasî dikeve bercewendî û xizmetê me de û em çiqasî dikarin cîcî bikin. Herêma Kurdistanê nimûneke li pêş çavê me ve û ez dibêjim me hemûa tecriba Herêma Kurdistanê dît. Wextê hat û ew Herêma Kurdistanê balefir mesela tunekirina Hezr Cewî hat danîn ser wê herêmê, ew ê herêmê karî xwe ava bike û bibe bingehek Hemû opozîsyona Iraqê xwe tê de bibînê, bibê cihê aramiyê, jê derbas bê mesela çareserkirina Baş e mamoste Hewas, wext mirne me pirsek em heye arasteyî we her sêk em bikim mamoste Newaf ji cem te dest pê bikim pirsê Kurd her çende we da xuyakirin jî ez dixwazim tekeziyê li ser bikim Kurd di navçeya aram de wê xwedan roleke sereke bê an ku wê were piştguhexistin bi belê yan nexêr an bi kurtî. Wê xwedî rolek sereke bê û ku ne xwedî rolek sereke bê wê bi cî bi cî nebê devera aram. Mamoste Mihsin heman pirs. Belê. Encûmena Niştimanî. Ew belê. Belê kerem ke. Belê ew pirsekî hinek erênî yan neyînî li ser gelkî zehmet e, ji ber ku çêkirina devera aram heta îro nehatiye naskirin ji bo çi ye? Wê ji bo çi çêbê? Kurd rola wan, rola Kurdan wê sereke bê yan jî wê werin piştguhexistin mamosta? Belê, eyn ez dixwazim wê bêjim. Merema wê ya siyasî wê deverê çi ye? Armancê wê pêkhatina wê deverê çi ne? Ez bêjim hinekî zehmet e eger Ew devera aram bê wê wateyê ku ji bo Kurda û pêkhanîna pêkanîna mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî bê, bi gumana min ne ew e, meremê siyasî hene, berjewendiyê herêmî û navdewletî hene, bi tirsa me ew e ku Kurd yê herî. Bê behr ji vê deverê derkevin. Lê ez dixwazim bêjim ji 57 heta niha gelê Kurd tevgera wî ya siyasî kar û xebata xwe nerawestandiye. Ji bo mafê gelê Kurd wê di qonaxa bê de jî kar û xebata xwe berdewam bike. Ez bi hêvî me û geşbînim jî ku gelê Kurd li Kurdistana Sûrî pêşerojê de bibe xwedî mafê netewî û Mamosta Hewas heman pirs. Bi kurtî. Baweriyê min de ez ez belkî armancên welata çi ne, ew armanc em çiqasî dikarin wa armanca bihêlin têkevin xizmeta armancê me de. Ew ew a sereke û çiqasî em dikarin ser wî astî kar bikin û şixul jê bikin û çiqasî em dikarin Rola Kurdan wê sereke be yan were piştguhxistin mamosta? Belê belê ez ji xwe dixwazim werim ser wê. Yanî bêguman ew ma ew ew heqek tebî ye wextê em metirsiyê me ji her projek navdewletî hebê li seranserî Herêma Kurdistana Sûrî. Ez dixwazim tiştekî tekîd bikim wextê em dibêjin Kurdistana Sûrî Kurdistana Sûrî ne rojhilatî Furatê ye. Yanî vê em derbas bikin heta daxwazê xwe yî navdewletî re mesela rêvekirinê li pêşiya Efrînê wek beşek sereke ji Kurdistana Sûrî û çêkirina wê herêmê seranserî wê her kat û ew herêm hatin avakirin. Bêguman berjewendiyê hinek welat cuda ji berjewendiyê me hene li ser wê herêmê de. Lê kesek wê nekarê çavê xwe ji hebûna xelkê wê herêmê bigirin û bi taybetî hebûna Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî de û bê guman Sûriya bê mafê netewî ê hemû netewa û serê wa de netewa Kurd tê de cîcî bibê wê Sûriya neyê avakirin bi rengê xwe yî nuh. Baş e, gelek spas ji boy Mamosta Mehsin Tahir endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya û gelek spas ji boy Mamosta Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û Gelek spas ji bo mamosta Hewas Egîd endamê Desteya Danûstandkara Sûriyê ku li gel min bûn. Belê temaşevanê hêja gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.